Derhênerê Kurd yê navdar Mano Xelîl bi şeş zimanan nameyek ji Serokê Amerîka Donald Trump re şand, jê daxwaz dike ku Kurdistanê bikire û weke welatekî bixe nava Amerîka. Vê nameya Mano Xelîl li ser sosyal medya deng da. Gelek rexne kirin, gelekan rexne kirin, gotin Kurdistan ne tê kirîn ne jî tê firotin. Gelekan jî gotin ji xwe Kurdistan di bin destê çar dewletên dagîrker de ye, ji Amerîka ne baştir in. Mano Xelîl dibêje Birêz Trump, welatê me Kurdistan ji aliyê çavkaniyan ve dewlemend e, petrol, mermer, berhemên ku têra nîvê dinyayê dike, av û çandiniya me, her wiha gelê me yê hêja ku rêzê li mafê mirovan digire û rûmeta mirovan diparêze, ew ê di berjewendiya her du aliyan de be. Dibêje, wê Amerîka bihêztir bike. Wê Amerîka li şûna 50 welatan bibe 51 welat. Kurd jî wê ji terora DAIŞ'ê û gemarên din rizgar bibin. Mano Xelîl di nameya xwe de dibêje, Ez bawer im ku 45 milyon Kurd wê pêşniyara min qebûl bikin. Nerîna te çi ye? Ji Trump dipirse. Mano Xelîl derhênerekî sînemayê navdar e, navdewletî ye bi rastî. Fîlma wî ya Cîran ku dawî fîlm e, bêhtirî 80 xelatên cîhanî wergirtine. Mano Xelîl niha li Amerîka ji Nashville Li gel min e. Kek Mano dema te xweş be. Bi xêr hatî. Bi rastî min ez li ecêba min çû ev nameya te. Tu ji Trump re dibêjî were em îmze bikin ez û te ez ji xwe li Amerîka me û em Kurdistanê bifiroşin te bira bibe 51 welat li şûna 50 welatîn. Ev çi mesele ye? Çima hate bîra te? Tu netirsiyayî ku wê karvedanên negatîf hebin? Keke Dilbixwîn gelek spas bo te bo televizyonê. Dixwazim tiştekî bêjim bo ku kes tiştî fehm neke ez xwe de ev bû emrê xwe me haka di karê sînema de erda Kurdistan mesil cem e min erda Kurdistan tin ku xwîna şehîda li ser nehatî rijandin kevçîk axa Kurdistan ez Mekel Mukerreme Medîne bi Necefa Ereba Quma Îranê û bi esl Tirka û Îranê wana nadim. Kurdistan ne efirotinê ye, Kurdistan nayê firotin bo kes. Lê belê ev tişt min got ji ber ku qehrek di dilê me çêbû, ji hesretek di dilê min çêbû. Neh salê dawî li Rojavayê Kurdistanê 13,000 ê me ketin. Eger tu hesab bike neh sala di 13 şehîd rojê çar şehîdê me ne. Îro îro go Trump go tev jê re bûye business, jê re bûye ticaret, jê re bûye dixwaze welatê dinyayê bikere. Go îro me bifiroşe Tirkî, sibe ew Tirk û da wêna wê bên Qamişlê, wê bên Amûdê, wê bên Tirbispiyê, wê bên bajarên me carek dî komkujiya wek Şingalê çê bikin. Eger Kurdistana me ne di bin destê va çewelata de ba, eger em hinka me parastiba, me nefirotibana bi erzan. Ez dê dibêjim ez, ez dibêjim Kuweyt we dît ku Saddam Husên di 91ê de derbasî Kuweyt bû bi Amerîka û dinya tişto sekinî ji ber ku Kuweyt ji Amerîka re gelkî girîng bû. Îro kes kare destê xwe bi ser Siûdiya Erebistanê veke ji ber ku Siûdiya Erebistanê a Amerîka ye ez dibêjim. Mesela me ne kirîn û firotinê, mesela me ne firotina erda Kurdistan bi kîlo kîlo pîvaz yan jî kîlo kîlok kîlok becanê sor in ez bifiroşim. Ne ew e. Ê me bi rengekî sembolîk got, min got eger dinya û polîtîk dinyayê, siyaseta dinyayê îro bi kirîn û firotinê ye. Were were cem me em insanî mirovnî gelkî delal in. Em insanî gelkî hurmetna em insanî namûs in. Welatan me jî gelkî biha ye. Wer me xelas ke ji binê Tirk û û gemara Farisa a Ereba. We dît gava go gava go me referandum çêkir li Başûrê Kurdistanê ew ên go li Kurdistan bi sala bi sala penaberî di Kurdistana me standin bê bi çi rengê bi çi reng pîsîtiyê erîşî Kerkûk kirin bê çawa ala Kurdistan te binigê xwe de îro li Rojavayê Kurdistanê Emrên bû şêst sal el hêviyê bûm got behsa faşîst bikeve behsa faşîst ketiye li Sûrî temaşe dike tev erebê Sûrî ji hunermendê wa pêkeve heta sosyal medya heta polîsê wana. Komplet îro tenê hêviya wan maye çawa pêl Kurda bikin. Kurd bûne ji wan re bûne boyeçî, bûne bûne endîlî ême em tune ne. Kî ye ev ê ku îro kare li cem Kurda bisekine û bê bê Kurdo el cem we me. Kurdo ez bi erzanî nafiroşim. Baş. Yanî bi erzanî me firot berî sê sal çar me bi erzanî firot Efrîn çû û Girê Spî çû û êdî çû êdî çû. Kak kak Mano. Mesela me mesela me ev e mesela me ji ji dilşewata me ji bo Kurdistanê mesela me ji hesreta me çi serê miletê Kurd tê. Em ew ku xortî Kurd li Enqera berî du sala muzîka Kurdî guhdarî dikir li cadê ew kuştin ji ber ku muzîka Kurdî guhdarî dikir. Mesela me ev e. Mesela me nefirotina erdina Kurdistanê. Erda Kurdistan muqedes li cem e. Erda Kurdistan Mekke Mukarreme ne wek qasî muqedes e wek erda Kurdistan li cem e. Baş. Ji ber ku ew nameya te gelek şokek çêkir rastî tu hunermendekî derhênerekî sînemayê naskirî yanî gelek kesan wiha dikirin ku yanî Mano Xelîl çûye Amerîka riyekê bibîne ku Kurdistanê bifiroşe baş bû ku te ev ev daxuyanî di derbarê wê mijarê de da gelekî girîng bû. Tu ji xwe li Amerîkayê kek Mano filma te ya Cîran min got 80 xelat nizanim belkî min kêm gotibim got 80 xelatê navdewletî wergirtine behsa Zilma ku Baesiyan li ser Kurdan kiriye dikiye filma Cîran. Rast e. Tu ji bo filmê niha li li Amerîkayê? Rast e. Yanî niha ez bû ji 31 meha yekê ez li vir im rastî ez bajarkî diçime bajarkî û ez vê neheqiya vê trajediya ku ev 50 sal 60 salê dawî bi ser miletê Kurd hat ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê belê li her çe perçê Kurdistanê ez her şev li bajarkî didim. Yanî hûn dibînin haka ez li vir im ez li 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 kafeyekê daketim em ji makînê daketin ez ji ji Indianapolis ez çim Nashville ji bo ez film şanî bidim. Nashville jêr Amerîka jêr dibêjin Little Kurdistan yanî Kurdistana biçûk 20,000 mirovê me li li bajarê Nashville hene îşev em ê film şanî bidin. Ez çi got filmê xwe şanî didim û ez xelkê re diaxivim ez reaksiyona xelkê dibînim ez dibêm ma gelo ev ne normal e sed sala 21ê de 45 milyon insan hema wilo li ber destê hova mabin. Ma ma normal e ev na got jinên me bi şev bi roj gefan me dixwin em ê jinê we sebî bikin. Em ê Ebû Emşe bişînin cem we Qamişlê wê Ebû Emşe heqê we bide we. Ma gelo ev na normal e gava got Tirk bi dronê xwe hero xortê me û keçê me dikujin. Yanî mero mejiyê mero nema kar dike sene sed sala 21ê de. Belê. Em dibînin îro li dinyayê mafê heya çêbûye, mafê mişka çêbûye, mero nikare mişkî bikuje. Ême me Kurd li her çar perçê Kurdistan kuştin her meh nabe ku çend xortê me û faşîstên Îranê para Îranê ku xortê me li Kurdistan Kurdistana wê Rojhilatê Sêrdarê naxe. Sebeb çi ye? Bo çi ye? Bo çi ê Kurd ê Kurd bi kuştinê tê mehkemekirin tenê ji ber ku Kurd e. Ne ji bo tiştekî dî. Ente Kurdî îden mehkûm bil qetil. Ereb wilo dibêjin. Sebeb çi ye bira? Îca ê me yanî mero aciz dibe. Mero tiştekî dixwaze bêje. Me got bira îro Dinya tev bûye business. Trump dixwest Iceland bikire. Dibê ez ê Xeza bikirim. Dibê ez ê herim niza çi bikirim. Ez ê ez ê herim Hawaii bikirim. Ez ê herim Panama bikirim. Me got baş e. Were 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 welatê me jî heye. Were alîkarê me bike. Me ji bin destê Tirk û Faris û Ereba xelas ke bira. Bes ne afrotinê Kurdistan bira. Me got kes me şaş fam neke û kes nexwaze li ser me li ser me hinek welatiya xwe mezin bike. Ez Kurdistan nadim bi dinyayê tevî ez Ez kevirkî Kurdistana din bi dinyayê tevî û her dem ku ez têm welatê xwe ez dirim hecê ji ber ku heca me erda Kurdistan e. Belê. Gelekî spas. Bibore bibore hinek hinek emosyon hinekî Dizanim me jî tu me jî tu ji ser rê rawestandî ji otomobîlê daxistî û ji bo vê hevpeyvînê mala te ava her serkeftî bî Mano Xelîl derhênerekî Kurd serê xwe bi te bilind dikin bi rastî. Derhênerê Kurd Mano Xelîl ji Amerîka ji bajarê Nashville. Her hebî. Gelek gelek spas bira her kes zanibe yanî jiyana xwe di heta roja îro û heta ku rojek dawî jî di jiyana min dimîne ew Kurdistana min e ew Kurdistana me û erda Kurdistan û perçeyakî Kurdistan ew Mekka Mukarrema min e ew ola min e Ew Rebbê min e, ew na êl ezman e, Kurdistana min e. Bera her kes vê nezanibe gava ku tiştî dibêjin, em ji ber êşa dilê xwe vî tiştî dibêjin. Gelekî spas. Zor spas Mano Xelîl. Gelek spas bo we jî.